Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Îro dîsa çarşem e, bi mêvanekî û bi mijarekî nû em bi hev re ne. Ez hêvî dikim ku em ji him ji axaftin û gotinên mêvanê xwe sûdekî mezin werbigirin. Mêvanê min Serhat Kerem Serhedî ye. Kerem Serhedî bi rastî Serhedî ye û Kerem Serhedî nêzîkê 30 salî di nav arşîva Osmaniya da kar kiriye û di wê de jî çiqasa belge û dokumanên dîrokî ê arşîva di arşîva Osmaniya da di derbarên jiyana Kurda da, têkoşîna Kurda da hebûye, li ba xwe wana jî kom kiriye û ji wê pêva jî hemî axaftinên wî, hemî beyanên wî, hemî ewkê wî li ser arşîva bi arşîvî diaxife. Kerem Serhedî pirtûkekî wî bi navdarên Kurd jî heye. Eger eger derfetê me hebe em ê yek û yek û wan navdaran bînin li gel rêzdar Kerem Serhedî bînin ser ekranê em ê di derbarê wan de bername dirust bikin. Ez dibêjim em bi xêrhatina rêzdar Kerem Serhedî bikin ku ji min re dibêje tu xwarzê min î ez jî jê re bêjim xalo ji vî pê de. Di bernameyê de zî ez bêjim xalo bira germayîkî dinê di navbera me de çêbibe. Xalê Kerem tu bi xêr hatî bername me. Spas dikim hûn jî bimînî di xêrê de şeva we xweş be. Li cem me şev e li her hal li cem we jî şev e. Na na li ba me jî şev e. Em baş. Em ê li ser jiyana Şêx Ebdulselam Berzanî biaxivin. Şêx Ebdulselam ji ji piçûktayiya wî de ji bûyîna wî de û heta ku şehadeta wî em ê heta bikarin tiştê giring ya jî tiştê ew bibînin em ê ez ê bipirsim û xalê min Kerem jî Serhedî jî dê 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 bersiva me bide. Xalo em em dest pê bikin. Şêx Ebdulselam kî ye? Li ku bûye? Kurê kî ye? Em wisa pirçekî derbas bikin paşê biçin tiştê ku kiriye. Belê. Cara yekemîn ew malbata Berzanî kê ne? Malbata Berzanî di mabena Hîzan û Şîrvanê de li wê derê çûne Amediyê û ew bi xwe jî ji malbata Emîrê Amediyê ne. Û bapîrê wan ê herî jorî navê wî Mesûd e. Pey Mesûd re Seîd e, pey Seîd re Şêx Tacedîn e û pey Şêx Tacedîn re Şêx Ebdurrehman e, pey Şêx Ebdurrehman re Şêx Ebdullah e, pey Şêx Ebdullah re Şêx Ebdulselamê yekemîn e, pey Şêx Ebdullah yekemîn Şêx Mihemed e, pey Şêx Mihemed Şêx Ebdulselam. Şêx Ahmed, Muhammed Sidîq, Babo û Mele Mistefa. Ev her pênc kurê Şêx Muhammed in. Dema Osmaniye de Şêx Muhammed sirgûnê Bidlîsê dikin, qederekî li Bidlîsê di hepsê de dimîne, paşê diçe Mûsilê, demekî kêm dijî wefat dike. Dema wefat dike Şêx Ebdulselam hê 18 salî bûye. Şêx Ebdulselam dikeve şûna wî dibe hem serokê eşîrê hem jî yê tekiya Berzan. Şêx Ebdulselam wan eşîrê Berzan ki heft heb eşîr in wana li hev dicivîne û civînekî baş çi çê dike. Em dikarin navê wan eşîran bêjin. Belê navon dirêj in. Ez ez hema niha li pêşiya me heye ez navê wan bixwînim. A bixwîne. Eşîra Şîrvanî, Dolamarî, Mizûrî, Berojî, Nizarî, Gerdî û Herkî ne. Û Binecî ne. Belê ewana ne. Vana li hev li hev dicivîne û mînanî federasyonekî di nava van eşayî de çêdike. Bi xwe ewa wî hatina wî dînê 1866 de hatiye dinyayê ji xwe. Koçberê ew jî 1914 de ne be behsa wî bikin. Şêx Ebdulselam yanî heqîqeten meriv nikare bîne ziman wesfê wî. Bo çi? Şêx Ebdulselam cara yekemîn ku tê sero dibe serokê eşîrê eşîra Berzaniyan tîne reform çêdike. Şêx Ebdulselam cara yekemîn di nava gelê xwe de reformekî gel girîng çêdike. Reformê wî ji çend xala da têne holê. Yek Şêx Ebdurehman dibe, Şêx Ebdulselam dibe milkiyetê jî holê radike. Yanî ew ê ku 10,000 dolumê wî hene, gundî wî hene filan dibê na. Kê çiqa karibiye baj holê xweyî bike ew qas yê wî ye. Û wan eraziya wê erdê li cotkara bela dike. Yê sisiya qelen jê holê radike. Yanî ew ê ku zengî be dikare zarokê xwe bizewicîne, ew ê feqîr dimîne. Qelen jê holê radike. Eva reformê gelek girîng in. Tiştê civakî bi edaletê gere were parvekirinê. Tê de torpîl bi zimanê Tirka torpîl tiya çênekin bi edaletê wekhevî were. Bi soranî jî dibêjin gendelî. Gendelî belê. De soranî li te. Yek jî li her gundî dibê gere mizgeftek çêbe. Di mizgeftê de hem îbadet were kirin hem jî ew mijarê di nava civakî de hene ew ji tê de wane axiftinê. Yanî mizgeft bi zimanê Kurdî ye bi erebî ku dibêjin camî camî yanî cem cê cê civînê ye ha. Yek jî dibê mademkî ku Musulman in bi anegorî dînê Îslamê ew dadgeh wene damezrandinê van şeş heb xalê hanê van reforma tîne tîne holê. Şêx Ebdulselam Serî Mamosta li vir li vir nakokîkî di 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 ewkê da dînê Îslamê da milkiyet ê xweyê wî ye û şerîet jî Ew kekî wî wisa tune ku xelq her kes wek hev ya jî bi qasî ku dikare biçîne çawa dibe li hev tê. Belê belê qasî ku karibiye. Yani ew çax ew çax ne wek ew kê şerîetê ye. Ne yani bi şerîet jî yani weta ku edalet be de jî ew wekî şerîetê edalet be. Belê edalet lazim tê wisa be. Emana Çînecî eva reformî wî cara yekemîn eva reformî wî ne. Piştî wî Şêx Ebdulselam Yani ew reformana em cardin li wê biseyn ew reformana di wî demî da hema bêje li Ewropa tune. Li dinyayê pê ku ku herî li pêş li wan dera tune. Şêx Ebdulselam ewî fikrî ewî quwetî ew ew kî ji ku ve tîtiye ku ku bikare wan reforma kiribe. Şêx Ebdulselam pir merdekî pêşketî bûye. Yanî fikr û ramanê Şêx Ebdulselam di wê demê de yanî di di salvegerê 1900 de yekî mînan Şêx Ebdulselam meriv hêna hê li Ewropayê evana reforma çênebûne Şêx Ebdulselam eva çêkiriye di Herêma Kurdistanê de. Piştî wî ku ev xilas dibe di 1970 de li gundê Birîfkan mala Şêx Nûr Mihemedê Birîfkanî civînekî girîng çêdike. Di wê civînê de Gazî serokê eşayîra dike. Yanî çiqa eşîrî dev dorê wî hene mala Şêx Muhammed da dicivin û li ser hinekî mijara diaxifin we manifestokî yanî muxtirakî dişînin ji dewleta Osmanî re. Li wê muxtariyetê de di wan wê muxtara xwe de bi manifesto xwe de hinek serokê eşîrî muxalif tên lê bi zafî ewna jî qebûl dikin. Di wir de tiştekî girîng e xala yekewîn yekemîn divê lazim de divê ku di herêma Kurdistanê de zimanê fermî bi Kurdî be. Evî dikarin biha ziman yekî mînanî Selahedînê Eyûbî ku Qudus stand ji fila Qudus stand, ku Misir ji Fatimiya stand, heta Trablusxerbê çû. Ew qas nîvî dinyayê zeft kir lê mixabin zimanê wan zimanê erebî bû ne ku bira zimanê me kurdî be dikar bû. Lê Şêx Ebdulselam bi quwetekî hindik ev teleba hanê ji dewleta Osmaniya kir. Eva dixwaze tê divê ku Şêx Ebdulselam ew qas merivekî hem netewî biye hem jî merivekî oldar biye. Xala dudiya Şêx Ebdulselam divê gere xwendî jî bi zimanê Kurdî be, perwerdî bi zimanê Kurdî be. Ne bi zimanê Osmanî be, ne bi zimanê Erebî Erebî be. Madem ku Kurd in, gere bi xwendina wan jî bi Kurdî be, perwerderiya wan jî bi Kurdî be. Belê. Ya xala sisiya divê karmendê ku li Kurdistanê disekinin, yanî ew memûr, karmend, gere baş bi zimanê Kurdî bizanbin. Yanî karmendekî li wira bike yanî qaymeqamek, walîk, mudirekî nahiyeyê ku bi zimanê Kurdî nizanbe eva çênabe. Gere ew karmenda jî bi zimanê Kurdî rind bizanbin. Û li wê tiştek din jî ji wan dixwaze divê gere bi Kurdan re lihevkirî be. Yanî li dij Kurdan nebe. Belê. Ya xala çara Ku ça pêşî me got dibê şerîet jî gere ew biryar jî mehkeme bi anegorî dînê îslamê biryar bidin. Ya pênca jî dibê zerîbe yanî bac. Belê. Têstandinê ew bac gere li Kurdistanê were xerckirinê were serfkirinê. Yanî ji Duhokê ji Silêmaniyê ji Kerkûkê ew ê zerîbî bistînin biherin Stenbolê serf bikin eva jî ne edaletiye ne wekheviye. Ew zerîbe gere li ku têstanê di wî cî de were serfkirinê eva jî xalekî pir girîng e. Şêx Ebdulselam dibêje. Yani ew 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 xala li li başûrê Kurdistanê ku ana federal e hê jî cî bi cî nebûye. Erê lê lê mixabin hê hê jî hê jî cî nebûye. Hê li vir jî bi cî bi cî nebûye. Beriya 106 sal ewil Beriya sed sal şeş 106 sal ewil eva anîne ziman eva ji Osmaniya xwestine. Ev ê biryara hanê dinivîsin û bi şeklê muxtîra manifest manifestoyê dişîne ji dewleta Osmaniya re. Û sûretekê jî dide dişîne ji Kurd Tealî Cemiyetî serokê wê Şêx Ebdulqadirê kurê Seyid Ebdullahê Nêrî ye. Yekî jî dişîne ji Bedirxaniya re, yekî jî dişîne ji Şerîf Paşa re. Şerîf Paşa zanin bi xwe xelkê Silêmanî ye lê di nava Osmaniya de evekî ji wî re dişîne. Dema ku ev diçe Osmaniya evî serhildan qebûl dikin. Dibê eva li hemberê me serhildaniyê dixwaze bi binê fermandariya Fazil Paşa de 6000 leşker, şeş heb ji top dişîne ser Şêx Ebdulselam. Li wê derê şerekî girîng di wara wan de çêdibe lê mixabin Osmanî di wir de mexlûb dibin. û qederekê wan jî têne dîlgirtinê lê Şêx Ebdulselam wan dîla tekrar azad dike, serbest dike û berdide diçe. Li ser wê dewleta Osmanî middekî disekine û Dawa ew ê dawa li hevhatinê dike. Dibê em li hev werin, sulhê bikin. Belê. Sulh di mabeyna dewleta Osmaniya û Şêx Ebdulselam de çêdibe. Sulha wan jî ev e. Binêre ev xalê sulhê ku meriv lê dinihêre yanî du heb dewlet Sulhê bi wisa dike dewleta kî mînana Osmaniya ku heta nîvê Ewropayê Balkana hakim dikin mecbûr dibin Şêx Ebdulselam sulhê dikin ve tawîzê dine Şêx Ebdulselam. Dibê xalekî yekemîn ew e dibê ew ê ku zînda danin gere wene berdanê. Hem ji Kurdan hem ji Osmaniyan. Xala dudya ew gundê ku leşkerê Osmaniya xirab kirine, şewitandine, gereş pêş wan ve tazmînatê bide. Yanî dirafa bide, pera bide ku ew wan xaniyê xwe dîsa çêkin. Belê. Xala sisya gere li herêmê nexweşxane û dibistan wene damezrandinê wene çêkirinê. Xala çara gerek dibê lazim e divê ku hejmarekî zehf biçûk leşker li vir bimîne yê Osmaniya. Leşkerê Osmaniya li vir nemînin, ordiya li vir nemîne, xalekî hindik hejmarekî hindik li vê derê bimîne. Li xala pênca dibê îdara merkezî gere destê Kurda da be. Yanî walî Kurd be, qaymeqamî Kurd be, muderê nahiyê Kurd be, yanî îdare tev destê Kurda da be. Xala şeşa ew ê dibê ku bûne sedemê xerabkirina Kurdistanê gere werine cezakirinê. Xala dinê dibê ew kesê ku ixbarî kirine yanî ew ê cehşî kirine ixbariya Şeyh Abdulselam kirine gere ewana jî werine cezakirinê. Ev xalê hanê dewleta Osmaniya qebûl dike de ew dewletekî xwe mezin li hemberê Şeyh Abdulselam yanî mexlû dibe. Ew hevhatin ew sulhname temame di lehê Kurda danin. Yek xalekî aleyhê Kurda da nayê damezrandinê. Eva jî dixe lê xwe Şeyh Abdulselam mervekî zanyar biye, mervekî pêşveçûyî biye. Belê Rêzdar Kerem. Pêşiya na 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 pêşiya pêşiya ku em hatin wan xala ez bawer dikim ewan û Osmaniya şer dikin li wê ewana hinekî têk diçin paşva dikişin piştê demekî îja xwe hazir dikin cardin têne şer. Ne îja eva eva di vê şerî de di beriya vê sulhê de Osmanî mexlûb dibin me bigo min got têne dîlkirinê berdidin mecbûr dibin ev ê sulhê qebûl dikin. Eva wî çaxî waliyê wê waliyê Mihemed Mihemed Fazil Paşa bûye waliyê Mûsilê. Ve iktidar jî di destê Îttihad Terakî de nebîye. Piştî wî di hez ha pir dewam dike di ara Şêx Ebdulselam û Osmaniya de demekî xweş derbas dibe hezar hetanî 1910 de şer di ma di ma ewa Osmanî û Balkana de çêdibe. Herba Balkan. Wexta ku çêdibe Şêx Ebdulselam dixwaze ku arîkariyê bi Osmaniya re bike. Radibe têlgrafekî dişîne ji dewleta Osmaniya re têlgrafa wî jî ez niha bidime ber ew ê bi zimanê Osmaniye min zivirandiye zimanê Kurdî ez niha bi Kurdî bêjim dibê ez ez anha dibê ez li Akriyê me. Ji bona sulhekî dibê ez çûme Akriyê dibê karmendê wir mirîdê wir gotine min wela şerek çêbiye di ara Osmanî û Balkana da dibê min got birayê min ê dînî li wê derê di herbê de bin ez jî li vê derê rehet rehet bisekinim ev çênabe. Têlgrafê de dibê min 12,000 leşker hazir kiriye. û fermandarekî 10 heb jî nefer bişînin ji bona rêberî kejmara li ser Erzurumê, Trabzonê, Behrê werine Balkana an jî bê li ser Helebê, Libnanê ser Behrê werine alîkariya Osmaniya birayê xwe yê dînî. Li ser wî dewleta Osmaniya kî wî çaxî Sultan Abdul Sultan Muhammed Reşad li ser biye jê re tê ewekî dişînin. Eva jî ew belga wî ye, eva jî wesîqa wî ye. Nizam. Hinek bilinke, hinek bilinke. Ha. İmza bila bila yek Herbiye Naziriye, yek Sedr Azam e, yek jî imza Sultan e ya Muhammed Reşad e. Belê. Bila dibêjin rê dûr e em spasê ji te dixwazin li ser wî radibin jê re xelatek didin bi îmza Sultan Ebdulhemîd û Sedrazem û Nazir Herbiyê dibê dereca çara yanî xelata Sultan Ebdulmecîd kî bavê Ebdulhemîd e bavê Muhammed Reşad e ew ê xelatê jî derec Derece çara wî xelatekî jê jê re dişînin. Ev jî li ser rê erdê yê van xelata standin zaf kêm in ji Şêx Ebdulselam re xelatê dişînin. Eva ewa wan pir xweş derbas dibe. Hetanî 1913. 1913 mixabin Silêman Nazîfê kurê Seîd Paşayê Kurdê Diyarbekirê dibe waliyê Mûsilê. Belê. Dema ku Süleyman Nezîf dibe waliyê Mûsilê, tedî gotinekî me pêşiya Kurda heye, dibê kurmê darê ji darê nebe, zewala darê tune ye. Belê. Hingê Süleyman Nezîf rikê xwe dikite Şêx Ebdulselam dibê ez ê wî bikirim. Radibe. Sebeb? Divê bira bira teslîm be. Ewa wê muxtariyê de Kurd ji bo tê rake. Yani Eqe dibe ku Osmanî jî bi zanistî wî şandine wê. Ê zat ew e, zat eva jî merivê Îttihad Terakî ye. Îttihad Terakî, Cemiyeta Îttihad Terakî temamen min zidê Kurdan in. Heta Kemalîzm li damezrandinê. Belê. Kemalîzm. Ew Süleyman Nezîf leşkerekî pir giran dişîne ser ew ê ça heb jî fermandarê Şêx Abdulselam şehîd dibin. Şêx Abdulselam wî çaxî mecbûr diçe cem teyariya Marşem'ûn Xristiyanê teyarî Suryanî belê. Qederekî li cem wî li cem wî dimîne piştî wî radibe derbasî Rojhelata Kurdistanê dibe. Lê dibêjin mamosta dibêjin Mar Şamon bi bi rêzdariyekî bi ewkekî mezin mazûvaniya wî kiriye. Belê rast e. Malum e. Ji bo wî jî ji bo wî jî heta na Kurd û Suryanî wekî bira êdî bi hev re dijî. Wan hikmê wî zaf e. Bi hev re biye û pir jî arî arîkarî jî kiriye û hetanî Osmaniya li ser wî jî xwestine ku seferekî li ser Merşeban bikin. Belê. Derbazî rojhelatê dibe û ew Simko Simko Axa Belê. Alîkariya Abdurrizak Bedirxan. Tune ew ê Gurcistanê li wê derê bi qumandanê fermandarê Rûs re axiftinekî dikin. Ew axiftina bi belgê wî da nanivîsin lê dibêjin ku wext kiriye ku alîkarî Şêx Abdulselam bike dizvire tê. Yani çûne daxwaza çûne çûne daxwaza alîkariyê. Belê belê. Li Tiflîsê bi qumandanê Rûs re axiftinekî kirine. Belê. Li zivirandinê di vê arê de ta Osmanlî jî nesekîne. Osmanlî ça ku wekî niha jî hê berdewam e ew siyaseta wan dewam e rabin xelatekî wan dikin dibê kê Şêx Ebdulselam heyen ve ya meyiten zindî ve ya mirî belê bîne ewekî giran qîmetekî giran dibê em bibînin divê demê de ji xwazim ev ê bêjim li gundê Darul Eymen. Navê gund jî Darul Eymen e. Şêx Celadîn heye ev di erdê Îranê de ye. Şêx Celadîn radibe mektûbekî ji walî re dişîne, ji Silêman Nezîf re dişîne. Dibê eger ku hûn rutba mîrê mîra bidine min, hûn maaşekî başî bidine min, ez ê wicûda Şêx Ebdulselam ji ortê hildim. Yanî ez ê bikujim dibê. Ne ku ez ê teslîm bikim. Ez ê bikujim. Ev mektuba tê ji walî re walî dişîne ji sedaretê re yanî ji wezareta daxilî Osmanî. Ev xayinetiya wî şêxî bi belge ye. Belga wî jî di nava Ewraqê Osmanî de mevcûde Kilcemî jî heye. Belê. Piştî wê tê Gencegînî. Gencegîn gundeke tê mala dibe mêvanê Sofî Abdullah. Sofî Abdullah wana dixe mêvanê xwe û nanekî ji wan re çêdike. Sofî Abdullah kî ye? Kurd e. Kurdekî Gencegî navê gund e. Gencegî ne be Şêx Abdulselam wan wî nas dike. Ew jî Şêx Abdulselam re nas dikin. Dibe em ê herin, dibe şêxê min hûn naçin, hûn îşev mêvanê min bin, ez ê ji we re xizmet bikim. Û wana dixe xewê ciyê wan datîne radibe gazî mervê xwe dike. Çend heb mervê xwe tîne wana di xewê de sîlahê wan zaten hildidin, wana di xewê de digirin û xeberê dişîne Wanê. Ya Gencegî nêzîkî Wanê ye. Osmanlî en nêzîkî wilayet jî Wan e. Dişîne Wanê dibê werin min Şêx Abdulselam bi hevalî ve girtin werin teslîm girtin. Wê çaxê tiştekî balkêş e. Fewzî Çeqmaq paşê bû mereşal, bû general û çaxê rutba yüzbaşî bûye. Fewzî Çeqmaq tê bi tevê mefrezeka Osmaniya tê ewana ji Gencebînê Tarîxa wî çi ye? 1913. Belê. Meha ewê dane. Meha 13 dane, meha paşê dane. Yani dibê kanûn. Meha çilê dane, yani kanûnê dane. Meha çilê dane. Belê. Wana dibe Wanê waliyê Wanê radibe ji Silêman Nezîf re têlgrafek dişîne. Dibê ka ez ê vana çakî mehkeme bikim. Sûcê wan çi ye? Bi çi sûcdar bikim wana? Silêman Nazif ew nake, napejirîne, qebûl nake. Dibê na, tê wana bişînî cem min, ez ê wana mehkeme bikim. Yani ew qas merivekî xedarî û xayînekî mezin bîye. Ew qasa dilsozê Tirka bîye yani. Wê ew qas jî naba. Razbin Şeyh Abdüselam bi tevê hevalê wî dişîne Mûsilê. Li Mûsilê ewekî demekî hindik da. Ona mehkeme dike zaten bi xwe jî hem walî ye, hem paşa ye, hem hakim e, her tişt e. Eva jî biryara mehkema wî ye. Mehkema wî ka kê bûne? Acaba mînanî mehkema bûye yan hema bi keyfî bûye? Mehkema wî de Belê. Biryara mehkema wî ew in. Yüzbaşî ne ew jî biryara wan e. Serokê mehkemê bînbaşî ye. Azayê wî jî du heb yüzbaşî ne. Ew biryara idama Şeyh Ebdulselam bi tevê hevalê wî didin. Hevalê wî belê bi wî re yê ku bi wî re têne edamkirinê yê biryara mehkemê de navê çe heba heye navê heşt heba heye lê ji wan heşt hebayî wî şeş hebê wî dibê vicah vicahen yanî yanî çi Yani li ber wan qerarê wan didin. Yani yani rû bi rû belê. Ha rû bi rû bi rû didin. Ew ê rû bi rû ku didin hemen jî edam dikin. Yek Şêx Abdulselam e. Yek Teter Beg e. Teter Beg kalkê waliyê Duhokê niha ye. Yê Elî Teter e. Belê. Kalkî wî ye. Elî Teter e. Yek Mihemed Emîn Axa ye. Yek Ebdî Axa ye. Yek jî Mihemedê Ûso ye. Yek jî Alî kurê Mihemed Emîn Axa ye. Evana wicahî hemen derhal eda, eda, edam dikin. Ya tiştekî giran girîng ew e. Piştî edam dikin dişîne cem Sultan Abdurreşad, Abdurreşad jî tesdîq dike. Evana edam dikin. Ew ê dinê jî zaf dirêj e, ew ancak du sê saeta bixwîne. Wan mervê dinê ew ê ku 10 sal ceza dine wan, ew ê 20 sal dinê, ew ê ku dişînin bi bêrê bixebtin. Werhasil Bi giştî çend heb hatine girtin? Hejmara wan heye? Yê belê heye, heye biryara wî dirêj e. Na na mexsed jimara wan jimara yani çend kes hatine mehkeme kirin. Gira wana ew ew bikin yê ku edam qerarê de yê ku biryara edamê dane heşt hebin. Belê. Heşt hebin. Lê ew ê dinê jî biryarê cezayê 10 sal dane hineka 15 sal dane hineka 20 sal dane ew pir zêde ne. Yani hejmarekî pir dirêj e. Ew jî dema me her hal ji we re ne ne müsaade bi em tek tek Yani hewce jî nake ji xwe belê. Belê. Ev tişta kî balkêş ew e Şeyh Abdüselam bi destê Kurdekî hatiye şehîd kirinê. Şeyh Seîd jî bi destê Kurdekî hatiye şehîd kirinê. Yê ku Şeyh Seîd jî edam kiriye mixabin ew jî Elî Seîb e. Elî Seîb jî Kurdê Rewandizê ye. Belê. Kurdê Başûr e. Yanî yê Bakur Şeyh Abdüselam edam kirine, yê Başûr jî Şeyh Seîd bi tevê hevalê wî biryana xerqandinê dane. Ev jî ev jî Îca bûyî jî xwestine Başûr û Bakur bi hev bixine dijmin. Wek ku niha dikin, wek ku niha dikin ha? Wekî wekî niha yanî dibê eynî ye yanî plan û program û tedbîratê wan eynî ne wekî a niha. A niha her du ew berdine hev pişta yekî dikin berdine ser yê yê din û seba Kurd nebine yek lê înşallah belkî êdî bes e eva esra hanê êdî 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 bes e. Belê. Gere em Kurd bi aqil bin em gere bizamin ka fayda me xêra me di ku de heye di ku de tune ye em gere bizamin. Em em carek din bizvirin wan reformê wî. Di reformê de mesela Rabia erd par kiriye, Rabia mesela zewacê guhertiye. Yani gelek tişta da tiştê nû çêkin. Yani bingeha bingeha welatekî xwestiye dayne. Xelq çawa qebûl kiriye? Yani ew serok eşîrê wê derê û nizam çi giregir û xelq çawa pêşwaziya wan ewka kiriye? Yani wan reforma kiriye. Yani bi zorî hatiye qebûl kirin ya jî xelk bi dilê xwe qebûl kiriye? Na, Şeyh Abdüselam zorî nekiriye. Her her reformê wî gotiye wekhevî. Mîna hev. Yanî eva axa ye, eva xwe xulam e, eva feqîr e, eva zengîn e, ev melheze nekiriye. Yanî ji bo wî ev heft heb eşîrê dev dorê wî bûne bûne yek, ji bo çê ji bo edaletê wî. Eva federasyon vî tiştê qebûl kirine. A, bi bi xweşî qebûl kirine. Çunkî wekhevî ji wan re faydelî bê. Yanî ev herf heşirê ku dibê Berzanî. Berzan bi mana tax e. Yanî navê gund e. Herêmekî ye. Em gund e. Îdî pirê ku ev reformê han, ev tiştê hanê nû ji gel re baş bûne, Ev hemûşka xwe da zê dev dorê Amediyê û Duhokê û Kerkûk û Mûsilê ev eşaîr hebûne. Belê. Pirre bi pirranî. Li xelqê xweş hatiye. Ji bo wî temama ruhê xwe da bişê Abdulselam heva bi wî re li hemberê Osmaniya şer kirine. Eger ku ew nebûya wê li hemberê wî şer bikiran. Belê êje hinekî ê ku eynî di vî warî de li ser vî mijarî lêkolîn kirine, dibêjin hestê netewî di nav mintîqa Berzan de bi Şêx Evselam dest pê kiriye. Yanî di pêşiya wî de ew kê wisa yanî hestê netewî tune bûye. Belê yanî ew rapor Yani lêkolînvan wisa dibêje, hinek ji wan wisa dibêjin. Min got ji wan pirtûka hûn çi dibêjin. Zaten ihtiyaca ew ê tune bi van kirinê wî kirşin. Ev kirinê wî gotiye zimanê fermî be yê Kurdî. Ev ev çekî netewî ye. Axir di pêşiya. Mamoste beriya wî de netewî di nava Selçuqê de ji tune bûye. Zimanê fermî yê Selçuqê Farisî ye. Zimanê Eyûbiya Erebî ye. Zimanê Merwaniya Erebî ye. Zimanê Şedadiya Farisî ye. Binêre ev ewqas dewlet jî çêkirine ama dewletê serbixwe nebû jî. Mamoste tu baş e ku zimanê Merwaniya Erebî bûye. Belê bi Erebî bûye. Bi zimanê bes yê ku zimanê Kurdî xastiye Şêx Ebdulselam e. Ji wî mezraya Şêx Ebdulselam meriv nikare bîne ziman. Ewqas merivekî netewî bûye, ewqas merivekî pêşveçûyî bûye. Axir Bedirxanî jî pêşiya wî da ev kirine. Be Bedirxanî ew in. Bedirxanî mînanî li hemberê ew ê 1946 da serhildayî kirine lê 846 da. Erê 1846 da dest pê kirine. Pey wira Seyd Ubeydullah 1882 de dest pê kiriye. Yani tê wî mane ku tê wî mane ku ku hestê netewî ji wî çaxî de hebiye yani. Dawa netewî hebiye lê bi Osmaniya re ev daxwazî çênebiye. Rabûne serhildanî kirine. Na mesela şey ew ke İdrisi Bitlisi bi Osmaniya re tiştek wisa kiriye û gelek gazî eşîret kiriye kiriye ku İdrisê Bitlisi mijarekî bi ser Na na mexsed ez behsa hestê netewî dikim ji bo wî dibêjim. Nexir netewî nebiye. Ewa İdrisê Bitlisi di beriya wî de jî dîsa emaretê Kurda hebûn. Hetanî Xwişka Şah Îsmaîl jina Melîk Xelîlê kurê Melîk Suleymanê Eyûbî li Hesekêfê bûye. Ev ew ê Kurda hebûne. Bes İdrîsê Bidlîsî İdrîsê Bidlîsî ku dewleta Aqûyîna ji holê rabû ew rabû sunnîtî û elewîtî. Em em ez ez viya bixim mijarekî din hewce nake em ser mijarekî mijarekî serbixwe ye ewa. Belê belê. belê tamam tamam wesîqa. Heta ya eya jî dixwazî kek Mîrze li cem min wesîqê Merwaniya hene. Merwanî jî netewî bûne. Belê. Nesud bîst neha da dewleta Merwaniya çêkirine. Heta mohrê wan. Mohrê wan jî hebe. Lê zimanê wan zimanê erebî bûye. Ez ji bo ez bêjim netewiya Seyê Ebdulselam gelekî girîng e. Belê mamoste. Yani di vî warî de eger tiştekî tune be ez dixwazim tu behsa pirtûka xwe bikî wan sed navdarên Kurd. Belê Belê mamosta pirtûkê min sê heb derketine. Belê. Yek 1800 gotinên gotinê pêşiya. Belê. Gotinê pêşiya ku Kurda gotine 1800 yek ew e. Yek jî 850 mêr û 53 heb jî jinê navdar. Yanî jinê navdarê Kurdan jî hebûne. Bes Kurda ew Bes mêr nebûne yanî. Eva gotinê pêşiyan e. Eva jî navdarê Kurdan in. Belê. Yek jî pirtûkekî min ji nû derket ew jî 1819 da li Stenbolê Cemiyeta Jinê Kurd. Belê. Pêşketina Cemiyeta Jinê Kurd ku Encûm Yemlûkî qîza Mistefa Paşayê Yemlûkî ye û xelkê Suleymaniyê ne ew eslê xwe li Stenbolê dixtorê bijîkî bûye yanî tib dixtorî bûye. Suleyma Mistefa qîza Mistefa Paşa ye. Heta di van dîrokê Tirka de dibêjin Nemrûd Kurd Mistefa Paşa. De boy çi ewa di wê pirtûkê de min aniye ziman pirtûk jî hem eslê wê heye bi Osmanî ye. Wexta ku ew ê da cemiyetê çê dike di camiya di mizgefta Sultan Ahmed de ewekî dike biborîn. Kerem ke. Dibê ey gelê jinê Kurd. Divê me Kurda heta niha ji gelê xelkê re xizmet kir. Me ji Tirka re kir, me ji Farisa re kir, me ji Ereba re kir. Divê jî em ê nekî ji xwe re bikin. Binê 1919 de ev ê li Stenbolê ev ê. Encûm Memlûkî qiza Mistefa Paşa ev aniye ziman. Belê. Mistefa Paşay bavê wê jî wexta dama Ferîd Paşa digotin wexta bû ser Em ê em ê viya bixin em ê viya bixine mijarekî li ser mijarekî cuda çünkü dirêj belê. Ê baş e mamoste va em hêdî hêdî têne dawiya bernama xwe saeta me jî hêdî hêdî temam dibe ez bawer nizanim ka pirs hene tune ne nizanim eger kesekî pirsekî wî hebe ku hebiye nivîsandiye bira nîşanê me bikin em bersiva pirsa jî bidin. Boş dirust. Bira teknîk ji me re bêjin ka pirs heye tune. Na. Va diyare pirs tune ye. Em ê ew kê dawiya bernama xwe bînin, gotinê xwe yê dawiyê ku hene ji bo me dikarî pêşkêş bikî. Welahî gotinê me Belê. Gotinê me dawiyê ew e dibê ku çima dike? Deng tê tê tiştek tune. Kurd hetanî ez dixwazim bi gotinekî Ahmedê Xanî bînme ziman. Dibê hetanî ittifaqa Kurda ittihada wan ittifaqa wan çênebe Kurd pêş ve naçin. Lazim tê Kurd bibin yek û îttihada Kurda çêbe. Binê 450 sal ewiltir Şêx Ebdurrahman Şêx Ehmedê Xanî ev gotin gotiye. İttihad yani yekîtî. Yekîtî eh. Yekîtiya Kurda Şêx Ehmedê Ehmedê Xanî eva gotiye. Ev gotina wî îro jî hê hê di cî de ne hê gere em jî bibin yek em li hemberê xelqê bibin yek dewa me gere ne dewa kursiya be ne dewa dewlemendiyê be dewa me gere dewa netewî be her em ê bibin bi netewî werne Belê pirsekî pirsekî hinekî siyasî hinekî jî dîsa li ser yekîtiyê ew mesela başûr tu haya te jê heye ku niha ew tevlê heviyê ku çê dibe li wê. Li ser wî Serokê Partiya Azadiya Kurdistan Mistefa Özçelik bangekî kir ji ji berpirsê Herêma Kurdistanê ji Nêçîrvan Barzanî ji Mesûd Rêzdar Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî û Hikûmeta Kurdistanê ku gazî hemî aliyên Kurdî bike li ser wî meseleyê wana ronî bike û bi hev re biryarekî bidin. Tu çi dibêjî? Welay ji sed ji seda sed e. Seda newhîd ne jî ne tiştekî girîng e, tiştekî rast e. Em hemû jî em gelê Kurd û yê nivîskar be, yê karmend be, çi dibe, em hemû jî vê gotina berêz Mistefa bi cî de dibînin, em dixwazin ku bersîva wî bi başî were dayîn. Gelek spas mamoste û xalo, ez ê bêjim xalo. Gelek spas, ez gelek spasê xalê xwe dikim ku vî daxwaza me qebûl kir. Bi vî temenê xwe û 45 deqe bi me re ye û bi zanîn û bîr û baweriyê xwe bi belgeyê xwe me ronî kir. Ji yek perçekî yanî 20 sal be, 30 sal be, 40 sal be perçekî Kurdistanê bi bi belge bi dokumentê xwe me ronî kir. Em gelek spasê wî dikin û em hêvî dikin cîla me yê nû ê ku gudariya me kirine ji vî bernameyê sûdê werbigirin û hafîzayê wan, şiûra wan netewî li ser wî zêdetir be. Carek din spasê we bîneran jî dikim ku ava 45 deqe hûn bi me re rûniştine. Mala we ava heta çarşemekî din bi bernameyekî din hûn bibînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Ser çava hûn jî bibînin xweşiyê de. Belê.